kîjan bajarî dijîn yan jî hûn li kîjan navçeyê dijîn? Li wê navçeyê nanê tenûrê li wî bajarî nanê tenûrê heye yan na? Hûn çiqas ji nanê tenûrê hez dikin? Heta anha we çiqas zikê xwe bi vê nanê tenûrê tije kiriye? We zikê xwe bi vê nanê tenûrê têr kiriye? Helbet em van yekan nizanin lê em dizanin ku piraniya kurdan ji nanê tenûrê hez dikin. Ji xwe serdema kurdan bi vê yekê derbas bûye û her wan çêkiriye û wan xwariye. Di destpêka salên notî de dema gelek kurd ji gundê xwe hatin qewirandin, çûn bajaran, navçeyan, cihên cûr bi cûr, li wê derê jî tenûr çêkirin ji ber ku ji nanê tenûrê hez dikirin. Ne nanê bajar ji nanê tenûrê. Li Îzmîrê hebû li Kadîfekaleyê gelek tenûr hebûn. Li Amedê li Baxlera nizanim li ku derê gelek tenûr hebûn. Yên ku ji gundan hatibûn tenûrê xwe jî bi xwe re anîbûn. Em çima qala vê yekê dikin? Ya yekê tenûr çandeke di nav kurdan de û anha Şaredariya Batmanê dixwaze vê çandê carek din geş bike. Loma jî biryar daye ku li her taxê tenûrek deyne. Bi ya min ev tiştek xweşik e. Gavek xweşik e ji ber ku kurd ji nanê tenûrê hez dikin. Helbet aliyê wê feqîrî jî heye ji ber ku nanê tenûrê ji nanê firnê erzantir tê ji bo însanan. Lê aliyê wê yê xweş jî heye. Loma ev karê ku anha şaredariya Batmanê kiriye kareke xweşik e, pîroz e, loma îro mêvanê me yê sê deqîqeyê ye.